حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Yani me çi kir? Me mêrk û jinika li hevdû nîkah kir, piştî nîkahê mana wan me wan ji hevdû berda, piştî ji hev berdanê îca idde. Em behsa iddê pîrekan. Îca ji pîrekekî du heb iddê du zilama di serê. Mene. Ew ê çawa be? Ka çawa du idde tên ser pîrekî, mesele viya ew çi be? Ew levî meha lazimê jinikê bibe iddetanî, du idde. Evan her du ev idde her du idde jî li şexsênî jî du merivan. Mene. Ya du pîrekekî yanî iddê du zilama ji pîrekê re çawa çêdibe? Îca tesewira wî çêke. Bi en kanet fî iddetî zewcîn. Jinikekî mêrê wê berdaye hê di idda de ye. Ew şubhetîn yaxud de yek bi yanişî şubhe texmîna pîreka xwe kiriye jinik cem bên di xew de bîye û hatiye balê û hat dîne ku neyê hevdûne ê mecbûr vê jinikanêka ê bisekine kî îlîşkiya zilamê pêr çênaba kedê pêr çênaba hetanî ku ka ji vê şubha hanêka pîreka wî ye diye mirikişiya balê dica sebîkê heye tune ê mecbûr ji vî jî bisekine. Mene. Û fewutihet bi şubhetîn hate îlîşkîkirin bi şubhe ew nîkahên fasidîn ya jî nîkahekî fasid hate ew kirinê hate nîkahkirinê ew kanet zewceten mu'teddeten min şubhetîn An şubhetîn. yaxud de yaxud de pîrek mu'tedde ji şubhê yanî ji talaqê ji çi iddê şubhe wekî ku bi yanişî mêrik hatiye balê û fetulliqet û jinik hate berdanê fela tetedaxelu fela tedaxule tedaxul tune çima fela tetedaxule tedaxule li idde teaddudil musteheqî yanî iddekî nakeve zikê iddekî çimkî xwediyê musteheqê idda didone. He, yanî ev ji du Du şexsan mervin yanî du merv idde ji vê jinikê dixwazin ew dibê eceba sebî ji vê çê be ê min e ew dibê eceba ew ê min be. Mene. Bel te'teddu li kullin minhuma iddeten kamileten. Ji her du mêrika re jî ji herekî re tam idde derbas dike. Mene. Bakalım. Fe in kâne hemlen fe in kâne hemlü eger heml pîrekê re hebe quddimet iddetuhu sabiqen ew ê iddê hemlê ewilî pêş de bê ew kirinê. Ezan quddimet iddetuhu sabiqan em lahiqan. Quddimet iddetuhu iddê hemlê sabiqen kâne em lahiqan. Ene. Çi iddê hemlê çi pêşî be çi ê paşî be ew ê ewilî ê hemlê pêşî. Evet. Çimkî heta heml hebe ji êdinêka jêr belî nabe. Mene. لأن عدة الحمل لا تقبل التأخير قبول التأخير ناكي. Mene. Çünkü belli zaman yahat evet doğru. Ene. فإن كان من المطلق أجر حمل مطلق به ثم وطئت بشبهة برد بشبهات بي إلشكي كرني فإذا وضعت واختار كو حمل خداني وحمل جيج مطلقية انقضت عدة الطلاق أدي الطلاق تخذ ثم تعتد بالأقراء للشبة بعد طهرها من النفاس. أو إجات بقراء أو إجاتك بعد جبو الشبهة شبهة بشي طهرها وج نفاس بشي طهر وج نفاس إجا بقراء يعني بالتمييز بون وباقش بون أجبين ميجي أو تكبا شد أو تكبا عدي وياوي. Mene. E peki mutallık ميركة أدي حملة إيه ميركة حتى حمل لخدبة وللزوج الرجعة قبل الوضع حتى وضع نبوبة ميرك فجرة كاربة طلاق رجعي Mene. قال أمام روياني أبو روياني دبيكي إلا وقت وقت الشبهة إلا وقت إلشيا شبهة أو قاوي فجر شنابة شما لخروجها لأنك دركبا حينئذ حين وقت وقت الشبه عن عدته. Ji idê mêrik derdikeve, bi çi derdikeve? Bi kewniya firaşen lil watî. Ku dibe yatax ji wî mêrkê ku bi yandişî dara balê ji bo ku dibe yataxa wî, artıq ji çi derdikeve? Ji idê, ji idê eva ew ê ew kê derdikeve. Di mêrin ya di mêrin. Mêrê ewil idê wî dikişîne, ha ê ku mêrê di diya hate malê ji idê ew ê ewil dertê. Ev didiyayîş e, ev weta şibe ye, dî weta şibe çêbû şûnda hindî dibe idê yataxa mêrik yanî artıq ev nabe ha nikare vegerê. Mêrê ewil nikare nikare vegere. Ve in kana el hemlu min wet'i şubhetî Eger heml ji weta şibhê be, fe îza wedaet, wexta ku danî, înqedat iddetuhu, iddeyê weta şibhê diqede, sümme tetî bi iddetil mutalliqî, îca wê iddê mutalliqê bîne. Mene. Ew beqiyet ya iddê mutalliqê ê mayî ku îca talaq berî hemlê. Mene. Talaq berî hemlê. Ew beqiyetiya ba'da tuhrî minen nîfasî, ji nîfasê ku tar bû, îca wê gavê ê mayî hêvî ne jî. Welew ji mêrik re heye el ruc'etu fil beqiyetî, di beqiyê iddê mayî de ji mêrik re kare vegere. Me. Û we fî wextî nîfasî jî kare vegere, li'ennehu nîfas minel iddetî kel heydî. Nîfas jî ji iddê hîsab dibe wekî heyd ji iddê ye. Ellezî ew li'ennehu minel iddetî kel heydî ellezî yeqe'u fîhî t-telaqu. Çawa ew heyda ku telaq tê de waqe dibe ew ya jî welew kî tamam hîsab dibe ama tabî pê naxe. Çawa ye? Hîsab dibe pê naxede. Li'enne minel iddetî ev nîfas jî ji idde ye kel heydî lezî yeqe'u fîh telaqu. Ew heyda ku telaq tê de waqe dibe ew jî tabî idde tê hîsabê ema idde pê naxede. Yanî bi vê torê idde hîsab nabe. Mele. Evê iddê boşine derbas bike yanî. Em ji hev fehm dikin? Na wela disa bêje. Çimkî esasen sunet ew e ku di tuhirekî de bê berdan. Nê ku ji bo ku tuhir biqede ew ya tuhirkî bê evê tura neke edde wela re jê bê qebûl. Erê. Mehekî jê re bê qebûl. Emma evê jinikê anêka evê jinikê anêka ku di heydê de bê berdanê ev midê heydê jê re nayê hesab. Ha rast. Tamam me berî. Yani idde ye ama pê iddê wê naxe. Me berî me berî gotû ya berê. Xor ê wê kêm nabe. Tamam. Ve illa ey ve în lem yekun heml eger heml tune be ne ji weta şibe ne ji mutalliqê em ê lê bine. Fe în sebeqe telaqu weq eş-şubhetî weq eş-şubhetî eger ewil mêrik jinik berdaye paşê wextê şibê pê re çêbiye Etemmet iddetehu idê telaqa wê tamam bike, li quwwetiha ji bo quwweta idê telaqa, bi îstinadiha îstina idê telaqa ila eqdin caiz. Were ye, eqda caiz e. Simme, di pey ku idê xwe yê qedand bi êvê telaqa, simme, li îstinadiha bi eqdin ila eqdin caizî, istenefet iddetel uxra ey iddete wet'i şubhetî Eqibe iddet telaqî. Pê iddê telaqê ew ca iddê weta şibhe biqedî. Men. Welew ji mêrik ra er-ruc'etu veger heye fî iddetihî ame di iddê telaqê de mêrik kare vegere. Men. Weyetî fî weqtil wetî ma teqeddeme anir rewyanî. Di weqtê wetî de terî got rewyanî ew got qala rewyanî Îlla weqta wed'i şibhetî li xuruciha hîneîzin an iddetiha bi kewnî firaşen li watî a eviya wê wextê ji binê tesîra iddê mêrik derdikeve, telaqê wê rec'î be jî nikare vegere. Yanî ev ê mêrkê ewil nikare indî piştî ku viya bi yanî Îlişkî pê re kir bi yanişkî indî nikare dewama ewkê vegere. Yanî ew ê telaqê wî rec'î diqedin. Belê. Feîza racae ne were? Wexta ku mêrik ruc'etê kir înqedet înqete'et. Eddê talaqê diqede, teslîmî dibe, çimkî bû jina mêrik. Bû jina mêrik û we şer'ete şinik başlangıç bike fî iddetî şibhetî. Wela yestemti'u biya, mêrik çiqa jinik vegeriye hatiye balê ve jina wî ye jî mêrik nikare mudaxile bi jinikê bike. Çima heta teqtediyaha heta iddê wet'a bi şibhe biqedîne. Yanî ew îlîşkiya ku mêrik bi yanişiya hatiye balê heta wî ya nîş neqede ku wayê tişkî jê tê tune ye, sebî jê çênebî heta wî ya neqede, mêrikê wê ku wê berdaye vegeriye ji poşman bûye û hê eddê wê neqediye bi telaqê rec'î berdaye yanî bi telaqekî dudiya wê berdaye heta ev yanê ka ew eddê şibhê neqede ev ya nikare bi vê jinikê re rave rûnê îlîşkî pê re bike. Çima rîayeten lil iddetî ji bo rîayeta iddê şubhê, weta şubhe. Mene. Ve în sebeqetî şubhetu et-talaqe. Îca ewilî îlîşkiya bi şubhe bi jinikê re çêbû û paşê mêrikê pê hisiya û rabû teq wê ber. Ha? Erê. Quddimet iddetu talaqî. Ew ê eddê telaqê ewlê bê teqdîm kirinê. Çima lî quwetiha kema teqeddeme. Eddê telaqê daha quwetli ye. Çimkî ev ya ji nîkaha sehî boşalma çêdibe. Tamam. Eqdekî sehî çêdibe. Belê. Ve qîle îddetu şibhetî çima lî sebqiha. He. Ew Hinga jî gote ew ewlê eddê şibhe biqedîne çimkî ew berê çêdibe. Belê. Ve seyetî ê were ku ennehu şen hale be lew kane l-watu bi nîkahîn fasidîn eger îlîşkiya bi pîrekê bi nîkahekî fasid. Nîkaha fasid anî wekî çi? Nîkaha fasid me got yanî mesela. Wekî bê şahid. Erê ya. Goya bi mezhebê Şafî de bê welî. Ya jî ez olan ya jî radibe wê nîkah dike paşê dinêre ku şîr daye kê. Ha ew ya fesx e seyda. Ew fesx e. Ew ya fesx bû. Yanî mêrik jinikê nîkah kir, bajê sa şahid îspat bû ku efendim diya vî mêrikî şîr daye vê qîçkanê ka ew nîkah tune fesx. Tamam şertê şer demekî şertê eqdê li jî nîn bin belê. Nendî. Weseyetî ennehu lew kane l-watu bi nikahin fasid inqata'at bihi l-iddetu t-talaqi bi nikaha fasid iddet talaqi diqede. Îlâ en yuferriqel qâdî beynehumâ. Heta ku hakim di navbeyna mêrik û jinikê de êwan ji hev dûr biqetîne û pirs. Ev ya çi ya bû? Em herin. Em herin, em herin. Pekî mêrikî jinikê hevdû berdan û paşê îcar li hevdû baniyan. Yanî ku got mêrik got wela ax ez poşman me min te berdaye mala xwe xera kiriye de were dîsa jina min be ew ê çawa? Min. Fesl, Aşera. Mêrik jinikê berdaye, ey mutelleqete û berdaye dest û bav jî hev ma. Ê awa. Ke zewcîn, ekî jina wî be yanî wî awayî wisa ew dikin. Ama bîla wetî. Îlîşkî tune feqet awa wekî hinêka velhasil tiştê ku çê dikin zanîn. Yani tu wisa tu wisa dibê ema miya ez miştê ne wisa elo. Yani mesela mêrik jinikê berdaye ama jinik li balê ye mesela mutelleqe ye ya li balê ye ev ya veya mutelleqe mêrik kare pê re muaşeretê bike ji xeyrî îlîşkiyê her tiştî kare. Bir deqe ya maye bir deqe cewab nadkên. Aşeraha ey mutelleqetehu kezewcin bila wetîn fi iddeti eqraîn ew işrîn fe ewcuhu. Tamam. Muaşereta wê belê. Cewaba tu nayê bi cewab bike kim. Belê. Yanî mêrik û jinik hev berdane, eddê wê eddê bayîne nine, eddê rec'îye ye. Tamam. Û destê xwe davên stûyê hevdu, hev maçê dikin û hev dikevin, bi hevdu dikevin yataxê ema îlîşkî bi hev re nake. Erê belê yanî ew ew ka wê dibêje yanî ew cin esehuha belê. Eddê eqla we ya eddê mabe fe ew cin çend wech hene. Esehuha înkanet bayîne. Belê. Eger telaqê bayîne be înqeda. Tamam. Edde qediyay. Yanî ji ber ji ber vê vê muaşeretê. Erê. Tamam. We illa eger edde rec'iye be fela edde neqediyaye. Yani edet qede endî dibe yani kompîla tê berdanê. Yani edde qediye kompîla yani ew jinik dihal ba hevdû nikarin bisekin ew jinik gere derkeve here. Tamam. Sekna wê jî qetiye. Belê. Wesanî qewlê dî diya tenqedî mutleqa çi idde bayîne be çi retiye be û bi hev re muamele bikin idde diqede. Belê. Wesalî şu qewlê şiya la tenqedî mutlaq. Belê. Çima? Lienneha jinik bil muaşiretî muamişreta mêrik pê re destê xwe bavên siyê ev hem maçê bikin teşbehü zewcatî dûnel mutellaqat. Benzerê jinikê dibe, benzerê berdatiyê nabe. Belê. Wesanî qewlê didiya ku tu înkana bayîne înqed we îlla fela. Qewlê didiya ku bayîne îca qarşî viya wesanî ku dibê tenqedî mutleq. Ev ku dibê tenqedî mutleqa nebe qasde minel iddetî mudiyul muddetî dalleti ala beraetî rehm. Belê. Were. Belê. Qasd ji iddê çi ye? Derbasbûna ew middê ku delalet dike ku va ev rehma nika sebî tê tune ye, sibê sebîkî neyê dawekirinê sebî bêxweyî nemîne. Belê. We zalike hasilun me'al muaşiretî. Ev beraet bi muaşiretê jî yanî welew ku îlîşkî çênebe hemû jî ew dibe, paqij dibe yanî. Hasim bi muaşiretê çawa paqij dibe? Bila wetî ne ya. Li ba te dengkî tê zulama? E wala deng heye, mêvan hene. E ka ew ke derî bigire. Ha ya ew ke bigire deng neyê te. Çi? Oldu mu? Belê. Çawa ve zalike hasil me'al muaşiretî? Ve zalike hasil me'al muaşiretî. Ev ya muaşire hebe jî dîsa ilişkî jî bû ku tune ye, beraat çêdibe. Tamam rast. Wel ewel û qewlê ewel ku dibê ew esah we înkana baîna înqedat we îlla fela qewlê esah ev e, esahê wî li çi nêre, çi mêze dike wel ewel. Nezere îlâ qiyamî şubhetil firâşî fi rec'iyetî dûnel baînî. Nezere şubhetil firâşî fi rec'iyetî çimkî tamamîle îlîşkiya wî jê natiye birîn. Tabî. Qiyama şubheta firâşê tê de heye ama di baînê de tune çimkî mêrik etkiya mêrik ser jinikê nemayê. Belê belê. Wela ruj'ate ba'del iqraî ewil eşhurî, piştî ku middê wê jinikê bi meha we ya bêlmêjiya qedan, qediye, artiq mêrik telaq rec'î be jî dahe dibe baîne, dikare bibe. Belê. Fe în lem tenqadî bîhimel iddetu. Belê. Îhtiyate. Fe în lem tenqadî bîhimel iddetu îhtiyate. Belê. Eger idde neqede bîhima bi eqra û eşhura îhtiyatan neqede, wela ruc'ate ba'del iqra'i ewele şî we în na wela în nîne fe în lem tenqedî tişkî tune başka ne wisa? Nazra. Wela ruc'ate ba'del iqra'i Wela ba'del iqra'i wel eşhurî ev we în çi ev we îna nika Ve in lem tenqedî bihima el iddetu ihtiyaten. Yani in lem tenqedî bihima el iddetu ihtiyaten. Yani idde bi wan neqede jî piştî wan êvatê piştî wan çi xwe? Bihima el iddetu min heysu luhuq et-telaqî kema ulime. Adêje ka bêje qultu ez dibêjim ve yelhequha et-telaqu ila inqida'il iddetî. Ey lem tenqadî bihima el-iddetu ihtiyatî. Ihtiyatî olarak em bên hemil hebe, hemil. Hemil hebe, sêmevê qediye ve yaxud di hamîle olarak ev yanê ka bêlmêjiya dî dahî pengî bitê te. Ihtiyat olarak idde naqede. Naqede? Naqede lê. Çimkî Em dibin kî dibê welew bax kî ez ya va dibêje. Dibê wela ruc'ate ba'del iqra'i ewil eşhurî. Ez nam. Piştî iqra û eşhur çêbû derbas û idde qediya. Seyda. Fe in lem tenqidi bîmel iddetu diyelim kî hemil hebe. Eger neqede qultu ve yelhequha et-telaqu ila inqida'il iddeti heta idde diqede li heqê wê dibe telaq yanî berdewam telaqê mayî kare be. Seyda ey min heysu luhuqit telaqi kema ulime. Ha? Yanî li ser wê Umeyre dibê ve in lem tenqedi bîmel iddetu ey min heysu luhuqit telaqi. Qelyûbî ye guzû. Erê ê. Xelyûbî ewa dibêje. Dibê kî, Feîn lem tenqedî bîhime l'iddetu, ya çawa naqede min heysu luhuqi telaqî kema ulîme. Çawa yanî? Yanî wexta ku îdde neqede û berdan mesela bi telaqî berdare be kare ê diye û siye jî berde. Ema ku îdde qediya be berde jî boş e. Berdan di leheq nabe. Bak şöyle bir şey. Mesela bak bunlara. Em bên iddê talaqa heye. Tamam. Doğru mu? He? Erê, erê. İdde heye. Ê. Heta ku rec'î be, heta idde hebe kare vegere. Ama sê me derbas biye tişkî xonê nekiriye. Ê. Weya sê cara ketiye bêlmêjiyê tişkî xonê nekiriye. Pekî di ortê de hemlekî zahir biye. Erê. Wisa ye. Ê ku heml zahir be welew vana çê bibin jî bi vana idde biqede jî biqede jî feqet teqwa olarak neqediye. Çimkî hemile yê. Ê ev yanê wê çi bibe? Ev yanê wexta ku hemil hebe idde dewam be telaq ku berde ku berde ev telaq yanê ka yek be ku berde carnê ka dibe di du û sê. Lê nere? Mele. Seyda, yani bi qur'u û bi eşhura ide qedandiye. Ê ide qedand be ric'et tune. Îca çawa iddet bê bi wan naqede? Welew binê welew aşeraha kan ew ne awaye wela ruj'ate wela ba'del iqra'i ewil eşhur tune fe in lem tenqadî bihimel iddetu ihtiyaten haq ihtiyaten idde bi wan neqediya. Yanî ku hemil hebe diye. Ana berî de ji pêşî re got kî got pîrekî hamîle ye esas iddê wê hemil e. Feqet kete bêlmêjiya we yaxud mehkiyê xwe derbas kirin evê jinka anêka yanî tesîra mêrik serê diqede. Feqet îhtiyaten ji bo ku bîna hemlê heye bisekine heta dawiya hemlê baş e. Di vê durimê de ku bisekine yanî ku wayê hemil heye belkî diye û îhtiyaten sekinî eger mêrik tekrara talaqa bike nabe bayîne talaq dîsa tê berdanê. Nabe bayîne. Ana jinika bayîne ku mêrik wê mêrkê bêje min te belkî min talaqî te berda bi deh kağıda bimîne belkî nêka şûna bêje min dîsa te berda ev berdan li heqê wê nabe. Çimkî pera berdaye. Ama ku talaq rejiliye ve berdan li heqê wê dibe. Belê. Tamam. Ewa dibêje, Welhequ et-telaqu ila inqida'i l-iddeti heta kema zekerehu r-Rafi'i ve qale r-Rafi'i gote innehu muqtada l-ihtiyat. Belê. Muqtedayê ihtiyatê jî ew e ku dewam bike. Çimkî hemil heye. Belê. Seyda bes e li bira. Îca bisekine. Îca welew aşera ecnebiyyun ew ya müşterî. Belê. Esabekumullahu.